Sala ku ez ji çûm Îzmîrê li wê derê min dest bi Dayikê Aşîtiyê kir. Sala ku. Niha tu endameke Dayikê Aşîtiyê yî. Ez berdevka Dayikê Aşîtiyê Meclisa Dayikê Aşîtiyê me. Li Îzmîrê me Dayikê Aşîtiyê ave kir sala 99. 99 me Dayikê Aşîtiyê ave kir. Me xebata xwe di nav Dayikê Aşîtiyê dikir. Heya sala ku ez rabûm ji Îzmîrê ez hatim Nisêbînê. Li wê de Dayikê Aştiyê xebata xwe pêk danîn, ez hatim Nisêbînê me Dayikê Aştiyê ave kir. El Nisêbînê niha di nav Dayikê Aşîtiyê de me, ez xebata xwe berdewam dikim. Yanî zarokê min du heb çûne û zilamê min jî bi îskencê kuştine. Dîsa ez naxwazim kes bimrê, Ez dîsa aşîtiyê dixwazim, ez dîsa edaletê dixwazim. Ez dixwazim ku ev zulm bi dawî bibe. Ez dixwazim qencî û edaletik çêbibe. Talî jî ez vê nadixwazim. Ji însanê me her kes li dê û bavê xwe vegerê, bi qencî, bi aşîtî, bi edaletî em vê nadixwazin. Her tim jî em terefdarê vê ne. Em ne terefdarê şer in û ne terefdarê zulmê ne. Kî zulmê bike em ne terefdarê wan in. Ê ku aşîtiyê bixwazê tim em li denişta mezlûm û aşîtiyê ne. Gelek spas Yadê. Mala te ava, saet xweş.